guhdarên hêja û delal. Dîroka me dîtir bi navê derdê hewiyê. Ev taybet ser zimanê jinan tê gotin. Bi rastî ev dîrok jî di ber destara re tê gotin yan dihat gotin. Lê vê carê li ser zimanê jinayê lê çi jin bêguman ew jinika ku hewî bê ser vêga li ser kul û derdê jiyana hewîtiyê dibêje. Heyanê ku wî derdî ji hemî derdan girantir û mezintir dibîne. Ji aliyê êş û janê ve ji êşa tiliyê dijwartir dibîne. Heger ew jinik xwişka heft birabe jî û bersiva mirina heft birayên jê re bê dîsa derdê hewiyê ji mirina wan girantir dibîne. Her wekî kul dibêjin mirin carek e. Lê ev jinika ku hewî hatiye ser eger sê caran jî ev jinik kêferata mirinî û nihûsandinê dibîne. Bimre û rabe serxwejî. Dîsa derdê hewiyê ji wan dijwartir û girantir dibîne. Ji bilî vê jî zivêrbûn, kizbûn û azbûna wê ji jintî û dişê jî tîne kevşî. Ji ber ku civakên malbatî de bi texmîna min ne tenê di nava Kurdan de lê belkî di nava hemî milletê rohilata navîn de bûk û xesû, jintî, diş û jimbir li hevdû nabanin. Tim bi zikreşî û dixsî li hev dinêrin. Weke agir û banzînê ne. Gur û mih, pisîk û mişk. Çawa vê dîroka jêrîn de jinika ku hewî hatiye ser gazinan dike û dibilîne û dibêje şûyê dujin ne derdmend e. Yanî mêrê dujin ne adil e. Ya biçûk bi gelekî di seriya mezin re digre. Tim zêr, zîv xuşir û qumaşê herî buha di gel modî û micûxan ji xêzana hewya biçûk re tîne. Lê beramberî wê jî jiya mezin re pariyê zilindar, ziqûm, zikreşî û mereziyê jiya mezin re tîne. Her wekî em van agahî gilî jan vî derdî û van gazinan di vê dîroka jêrîn de dibînin. Ji bo zanînê jî ev dîrok li ser zimanê jina ku hewî hatibe ser tê gotin yek dibêje û yadin lê vedgerîne. Bi awazekî pir xweş û xemgîn ev dîrok di herêma Cezîra Sûriyayê de dihate gotin li deverên Amûdê, Qamişlo, Dirbêsî, Hesekê û Serêkaniyê em ê ankê dîrokê li gor rewaha wê û gotinê wê yeresin bibêjin. Guhdarên hêja dekavê bi hevdû re guhdar bikin bê ev jina ku hewî hatiye ser çi ji me re dibêje di vê dîrokê de em ê anka şirovar bikin. Her hewî hewî derde ekî qewî her hewî hewî derde ekî qewî derdê hewiyê jana atiliyê derdê hewiyê jana atiliyê dahê heyranê me bê biholiyê dahê heyranê me bê biholiyê dê ser min dake guhekê ehîrbiyê derdê min werke guhekê ehîbriyê bera neyê min dengê ejintiyê bela neyê min dengê ejintiyê dahê heyranê min bê bihewşeyû dahê qurbanî min bê bihewşeyû debser mi dake guhekê emerşeyû debî mi werke guhekê emerşeyû bera neyê min dengê edişeyû bera neyê min dengê edişeyû her hewî hewî derde ekî qewî wey hewî hewî derde ekî qewî dahê heyranî min bî bisêgîra dahê qurbanî min bî bisêgîra bêşer min dake guhekê çadîra dedî min werke guhekê çadîra ji mêr hatiye caba heft bîra ji mêr hatiye caba heft bîra derdê hewiyê şamya amestîra derdê hewiyê şamya amestîra her hewî hewî derde ekî qewî her hewî hewî derde ekî qewî piştî komedît gelek jan û êş ji derdê hewiyê kişandiye divan firdikê dî de ev hesî firdikên mayîn îja hevberiyê dixin navbera du jina ya biçûk û ya mezin ku çawa şûyê wan danûstendinê wan dike
هلبت يا بشوك سرا مزرنا دقرة أمي آكا ويجي ببيجن دي ميري دجينا شو يا حلبي ميري دجينا شو يا حلبي جيا مزرة دردي كذبي جيا مزرة دردي كذبي جيا بشكرة توبي قصبي جيا بشكرة توبي قصبي هر هاوي هاوي دردك قوي ويهاوي هاوي كلك قوي ميري دجينا واشو يا ايشو ميري دجينا واشو يا ايشو هيجا مزرة دردي دل ايشو شاكها مزرة دردي دل ايشو جيا بشكرة توبي قميشو شاكا بشكرة توبي قميشو هر هاوي هاوي دردك قوي ويهاوي هاوي دردك قوي ميري دجينا شو يا أرديشي ميري دجينا شو يا أرديشي جيا مزرة بني قديشي جاكا مزرة بني قديشي جيا بشكرة زيري بقريشي جيا بشكرة زيري بقريشي هر هاوي هاوي دردك قوي ويهاوي هاوي دردك قوي ميري دجينا واشو يجوتو ميري دجينا واشو يجوتو حردو هويان دردي خقوتو حردو هويان إيشا خقوتو هاوي كابشوك آغير وبيتو هاوي كابشوك آغير وبيتو هر هاوي هاوي دردك قوي ويهاوي هاوي دردك قوي